Gelî temaşevanê hêja, isa dîsa em vê gavê li Başikê ne, ber quba Melek Şîxis in, ka kerem kin em hev ra herin temaşe kin, nav û nîşanê me, nîşangê me, ziyaretê me, kerem kin em hev ra herin nêzîkî min cêwîra bin wê behsa ziyareta me bikin, bernama Welatê Kal û Bava em pêşberî we ne, kerem kin. Ez xulam roja te xêr. Xêr û silama ser çava. Pêşî mam ez îro gelek şa me. Ez xulam vê gavê ez vir hazir im. Ez hatime dewleta Iraqê vê gavê em başî Behzanê ne. Xêr û silama ser çava. Allah icdî manê. Ber xwe Melek Şêxisîn in. Bernama Welatê Kal û Bava ser ekrana Laliş TV. Belê. Kerem ke ez xulam gotinê te. Ya bi xêr û silamat ya ser çava biray. Bi xêr hatina we dikeyîne eva quba Şêx Mehmedê Şerefidîn kurê Melek Şêx Hesen kurê Şêx Hesen e. Em ber vê qubê bo êdê şerqê Şamê diaçîne û me fîtîregê bo êdêt me Rûsya û Ermenistanê û Gurcistanê û Amerîka û Ewropa û Ustralya hemûka me vêxist. Fitîla xêrê bite û tîfaq û muhebeta miletî bitin. Em bo miletî diaçîne, silav li miletê xwe dikeyne hemûka îro roj gereka milet ê ku dû qebûl kene, gereka milet Tîfaq bûne, hewceyê tîfaqî ne. Xwedê tasî melek vî miletê pisitrînit û gelek bi xêratine teşt dikeyne birayê ezîz. Xêr û silamet Xulamê te me ez xulam pêşîmam. Kerema xwe tu navê xwe jî xwe bide naskirinê û. Ez bavê pêşîmamê êzdiyayê me Şêx Farûq Qureşiyê Xalîl im. Endamê Civata Ruhanî Êzidiyayî me. Hûn îman axiret bin. Saet qewet we re dixwazim. Xwedê saet û qewetê ji bide te we û gelek xêr hatî. Birayê ezîz jî tu li nav miletê xwe yî, tu li nav birakê xwe yî. Ev veş ki rê û bab û kal e. Çê dibe di birayê me hindek êzdiyê me teswîr kirin. Kilo hêvara çarşem û hêvara îniyê êzdiyê tê nehêre. Qewal in, koçek in, êdî hemûka şêx in, pîr in, xilmetkar in, têne hêvara çarşembo wekî îro hêvara îniyê, beyt û qewl û qesîde hêvara dibêjin û sibeyka îniyê ji wê tên beyta sibeyka ya şêşim dikarî şêşim mêra bi xêr wê dibêjin ev maşê qewal e koçek e. Ser sera û ser çava hatin. Xwedê çavê te xweyî ke ez xulam Êzîdxana me ji Iraqê derê ku dijî Rûsyayê, Ermenistanê, Georgiayê gele têl min re ji Ewropayê hatin, gele pir silav wera dişandin we silav dikirin. Xêr û silamet ji wê dera Tahîra. Xwedê saet û qewetê ji bidete te birayê min. Destê te radistim. Silavet me li Êzdiyê Şerqê Şamê heyî. Û sala hel êzdiyekî hur biterin ser navê Tasî Melek li ber quba Melik Şêxsin em bi rey diaçîne. Xulamê te me. Ser çavê xwe. Çavê te xwe yekê zav razî. Gelek xêr bê bayê. Gelî temaşevanê hêja em vê gavê ber quba Şêxis in, Melek Şêxis in û kêleka min e Micêwiriyê Kerem ke. Kuçik Hisên. Em hatine cemaetê Rostem, cemaetê xelkê Ermînê ne, birayê me ne, hatine ber Melek Şêxisên û ev ro rojê sêşem bû. Nikme resmiyatê heme heye, koçek heye û qewal dê bêjin beytê hêvarî û piştî beytê hêvarî em xêca fitirê dê gerînin li hêre li ber Melek Şêxisên. Em nikme xelkê Behşîk û Behzan nikme resmiyat heye. Sêşem bû, ser çarşem bû û rojê pênşem bû li înê resmiyat heye. Beytê hêvarî û beytê subeykê em dibêjin hêre. Qewal dê êt, koçek dê êt. Eger ew nebin micêwir dê bêjit bêtî hêbarê bêtî sobeykê. Û em gelek memnûn in kak Ristam, xelkê Ermîniya, birayê me ne, em gelek ji wan dikin. Em hatine tewafê wan. Em hatine tewafê wan Xwedê birehmî Mîrza Çolo. Xwedê birehmîne gelek musaedê Êzidê kir û kir bo Mîrza Çolo gelek kir bo Êzîdiya. Xizmeteke gelek mezin kir apê Mezin kire. Quba Tawsomek çêkiriye û hatine rojê minasebetê wî Quba Êzî çêkiriye teqrîben 400 zilam xelkê Şêxan û xelkê Şingalê em hatine ber em hatine ber Ermîniya ber Qubê Tawsomelek resmiyat em gelwan bûn qewal hatin û babê gavan bû mala mîra bûn em hatin me resmiyetê xwe kamil kirin wê derê em gelek em xelkê Ermîniya Ermîniya Êzîdî ne Êzîdiyet baş in û piştî hingî ez çûme nik mala Elo. Şêx Elo li Şêx Elo gundiyê we çi dibêjinê? Gundiyê wî. Şamîranê. Şemîran. Ez çûme gundê Şemîran. Miriyekî wê derê hebû. Min qewl û qesîd got. Ez kurê Koçek Hesên im. Micêwirê Şêx Mehmed, micêwirê Melek Şêx Hesen li Behşikê. Em resmiyetê me hene. Ela tu rojê sêşem bû ser çarşem bû. Rojê pênçşem bû ser înê em resmiyetê xwe dibêjin. Kek Baba bernama me bernama bi navê Welatê Kal û Bava. Em îro Welatê Kal û Bava ne. Eva cîkî ziyaretî ye. Qebê me vir hene, ziyaretê me vir hene, miletê me vir e. Ez gelek şa me min we dît. Vê gavê temaşevan me temaşe dikin. Kerem ke temaşevanê Laliş TV Êzdîxane te temaşe dike. Îro şikir te behsa qeba û ziyareta kir. Ermenistanê dîsa şikir qebe û ziyaret têne avakirinê. Gurcistanê dîsa bira. Em gelek memnûn in kak Rustem, xelkî Ermînya û Mîrza Çolo Xwedê birehmînit. Hezar rehmî ser wî bit, ew mirovekî muhterem bû, quba Tasomek çêkir û quba Êzîd çêkir û Êzîdiyet ê Rûsya xir kirin ser êk û dû. Yanî em gelek jê memnûn in. Xwedê xêrê wî qebûl biket. Em gelek ji Mîrza Çolo em memnûn in û em hatin rojê mir me tazî kir hêre. Me tazî kir hêre li qubê li ber me li Melek Şêx Husên em rûniştin xelkê Behşik û Behzan tazî nik me bû tazî li Behzaniyê bû gelek tesîrê me ser bûn û xelkî Ermîniya fi'len êzîdiyet baş in em gelek ji wan memnûn in ez gelek ji wan memnûn im. Em ji we razî ne ke ku hûn ber van ocaxa ziyareta qewîn qedîm bin, îman û axiret bin. Em duaçî ne em duaçî ne bo êre. Em yek in xûna me yek e em kujî hev in. Em xûna me yek e em êzîdî ne em xûna me yek e em gulê me. Wexta şer çêbû li Ermîniya me dua hêre bo we kirin. Ez û Koçek ew hev Xwedê xizmet qebûl ke. Me dua kir bo we. Xwedê û Şêxay û Taso Melek û ev jî Melek Şêx Hesen bo we bisitirînit. Me duayê kir. Bêje here nik cemaetê jî îltîqa gel wan bike. Şêx Emer jî ev e şêxê me ye. Îltîqa gel wî bike. Ka em nêzîkî kekê Emer bin jî. Em çûne ber quba Şêxû Bekir ez xulam. Em vê gavê ber vê gavê ber quba Şêxisin em hazir in. Melek Şêxisin hazir in. Ez vê gavê ez gelekî şa me. Bira hûn qewîn qedîm bin ser van hîma ziyareta kerem ke gotinê te bo temaşevanê Laliş TV temamiya Êzdîxanê bernama bi navê Welatê Kal û Bava. Kerem ke gotinê te ez xulam. Keremdar bî kekê Rostam. Em gelekî keyfxweş in evro te li Başîk û Barzanî bibînîn, tu li nav me bî ji Rûsyayê. Ev tehba û zehmete te ya bi xwe kirî û tu yê hatî. Em gelekê gelekê di memnûn in û ji qena rêka qenata we em silavê xwe û silavê hemû xelkê Başîk û Barzanî digehînine hemû temaşvanê Laliş TV. Me hêvî ye ji Xwedê dergehekî xêrê bo Êzidiya veke û Êzidiya bi tifaq bike û evan tengiya û taliya ji ser Êzidiya rake. Weko bi rastî wekî navê bernamecê we Welatê Bab û Kala ev Başîk û Bazan welatê Bab û Kala ye bi sedanî sala Êzidî wê lê ne ev cihê xas û babçakê Êzidiya ye cihê ziyaret û qubê Êzidiya ye. Êzidî ev bi sedan sal e ke nebêjime te bi hezar sal e wê li vî warî û dikarin paristina vî cî bikin û paristina adet û teqalîdê xwe bikin. Li Başîk û Bazan û Êzidî hemû dibêjinê tê Başîk û Bazanê di rengîn, em Başîk û Bazanê di rengîn rengînê çê bi xelkê xwe, bi êzidiyatiya xwe, bi. Parastina adet û teqalîdê di Êzidiya hemû wê li vê derê hatîne, li vê derê xas bûn, qelender bûn, çak bûn, wekî tu dibînî ev niho ev dayra, ev dayra xasa ye û her êva êvara çarşemê û êvara îniya Êzdî li vê Êzdiyet başî gel vê derê kom bin û adat û teqalîdê xwe û rê resmê xwe bi rê ve dibin. Ez dikarim bêjim heta ev ciyê herî wehîd başî ku bazan ev adat e û ev rê resim tê têne gêran li nav Êzîdiya hemû wekî lalişê wekî lalişê ev merasîmê dînî û ev adat û teqalîdê dînî têne rakirin li başî ku bazanê û başî ku bazan Biray Rostom nêzîka 20,000 neferî Êzdî tê de heye. Hemû Êzdî ne û Êzdiyê. Gişk Êzdî ne. Gişk Êzdî ne. Êzdî menteqe ne gişk Êzdî ye. Hindek Krîstiyan heyne, hindek Misliman heyne. Bes bara bitir Êzdî ne û Êzdiyê bi serê xwe ne, bi adat û teqalîdê xwe bi rê û rismê xwe bi cihê bi rê ve dibin. Cihê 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 qewala ye, cihê şêxa ye, cihê pîra ye, cihê qub û mezara ye. Bes mixabin ev ev menteqa DAIŞ hatibû tê de ev ev menteqa hemû wêran kir û xelkê başî ku bazane nêzîka bi tir sê salay dirander bû bes qarîn piştî ke DAIŞ çoyî şikestî ev zivirine cî ser cî warê xwe û qubê xwe ava ken û malê xwe ava ken û dîsa li ser adat û teqalîdê xwe û rê rismê xwe bi cî ve bibin. Xwedê seheta te re be. Keko fira seheta xwe dîsa navê wan qube û ziyareta başikê ku hene kerema xwe navê wan qube û ziyareta. Kekê Rostem ez dikarim bêjime te çiyayekek û xasekî Êzidiya nîne eger qubek an nîşangehek li Başik û Bazanê nîne. Başik û Bazan yanî teqrîben bêjnê Kiçiklaliş mezaret Êzidiya Hemû hene weke vê derê Quba Melek Şêx Hesen, Quba Şêx Bekir, Quba Nasirdîn, Quba Şêx Mend, Quba Şêx Babek, Quba Sitiya Hebîbê, Sitiya Xecîcê, yanî Quba Pîrbûb, Quba Sicadîn ya Nasirdîn ya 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 Melek Fexredîn yanî xasek nîne ker qubek ya nîşaneke wî li başî Quba Ezanê nîne. Xwedê seheta we re be, hûn ber wan quba ziyareta qewîn qedîm bin. Saet qewatê we re dixwazim. Û gotinê we dawî seva temaşevana. Te got destebirakê min ji Rûsyayê navê Romîk ka tu silavê xwe Romîk ravişîne. Ez silavê dixwe ne bes bo biraderê xwe yê Romî bo hemû êzdiyêt hemû êzdiyêt êd alemê taybet êzdiyêt Rûsyayê êd Ermenistanê êd welatêd Ewropa hemû biraderêd me ne em xûnek in em leşek em giyanek in û hemû silavêd me bo hemû ka û zîvîdar in bo hemû ka û dua çîne bo hemû ka li ber van mezargeha û li ber van qubaha. Hey.